Belê gelî dost û hevalan ez dixwazim niha nişîtekî nîşanî we bidim. Ev 20 salê me li vî bajarî me lê belê me heta niha nişîtekî wek vês bi nedîtî kiriye leglega yani refê leglega hat xwe li vê guherê danî deja hezaran ne bi yek û du du û çar û deh û 20. Ji xwe bala xwe bidin niha ez ê bizîvirînim hûn ê jî ji xwe re lê mêzekin. Bine ji ber meriv nafirri jî ew pezê min ketî nava hev. Ya kore! Avanê spî dikit tev ew in. Ev ne? Ev pala giş girtiye. Giş hatin xwe bi hev re vê guherê danî. Ha! Kore, kore! Ez bawerim ez wê mewjika ji ber êşê reviyanin. Ema Xwedê bike êş bi xwe re neanî min vê derê. Erdogan tu dibînî? Leglegin teva hatine xwe li nda golê danîne. Evo roj baş evo tu refê leglega dibînî li vê kişa hat xwe bi hev re li vê derê danîne da golê. Ha. Wek kiriye pezê mêşin e. Ew pezê em ketî nav hev nafirin jî xwe ji ber pez nadin alî jî. Hey! Ez nav wan de me. Lê belê nafirin yek hema ji nav difirin. Hetanî nav dara nav çiyê tije bûye. Malo êrişî meriv nakin leg leg lo. Kekê Nesîm tu dibînî bes bi bajarê Stenbûl ova ev refê leglega. Koça xwe li vir bi dawî kirin. Ah. Ah! Ez hinkî digerim nava wan. Xwe bala xwe bide tu ji ber meriv nafire. Gelo ew jî bêşe qorola neketibin. Difire li dora min dizîvirin diyar de xwe datîne. Aa iyice çi xwe lê derê dan. Valla ha hoca çi bibêjim? Êrîş bikin jê wê bike. Ki ecêbê ya. Ev jî nişîteke yanî. Aa bina gişa xwe li vê derê danî, giş li vê derê li hev kom bûn. Ben Kenan Demirkol. Xêr hat. Peki Adil tu xêr hat. Mehmet Adiloğlu. Hadi bimîn xweşiyê de ew qas bes.